Riha bajarê pêxemberan, bajarê dîrokê ku mirovahî cara yekemîn li ser axa dîrokê axa bi taybetî Rihayê yê Herranê li wê Mezopotamyayê belav bûye. Em behsa îro dîroka Rihayê, kevneşopiya Rihayê, çanda Rihayê, bê ka Rihayê de kîja împaratorî, kîja qewm, kîja mîrektî, kîja eşîret hatine, em ê behsa dîroka wê, çanda turîzma ya Rihayê bikin. Îro li stûdya min deh mêvanê min hene ku ew mêvanê min bi taybetî xebateke, xizmeteke gelekî mezin li ser Rihayê jî kirine. Ez ê wan bidim nasîn ku pirtûkên wan jî di destê min de ne. Akademisyen ku xebateke gelekî xizmeteke mezin jî daye Mahmût Kaya hatiye. Mamosteyê tu bi xêr hatî. Ser çavan hatî. Tu baş rehet î înşallah. Xwedê ji te razî be. Li Rihayê bi taybetî dema ku me got em ê ser dîroka Rihayê çêkin, ya me got em ê gazî kî kin bira kedek û xîreteke gelekî mezin dabe ser Rihayê. Me li ku der nivîsandiyê navê te derketiye. Me got wellahî divê em kekê Mahmûd em bînin li Rihayê yanî ser di derbarê Rihayê de. Tu ser çavê min ser serê min re hatî hêjayê min. Kekê Mahmûd li Tirkiyeyê sê pirtûkê te ne hêjayê min. Ez pirtûkeka wî di destê min de ye. Li Tirkiyeyê Koçberên Sûriyeyên ku li Tirkiyeyê ne. Derbarê hem penaberan de nivîsandiye. Deha pirtûkê te dijî hebûn hêjayê min wana me bi xwe re nehanî. Îro li stûdyoya min apê Mîzbeh ez bêjim, ez bêjim kekê Mîzbeh, ez bêjim Mîzbeh abê. Nizam ez kîja bêjim bira nexeyde ji me ama. Ez naxeydim tu çi bibê tu serbest î. Kekê Mîzbeh hîcrî hatê. Mîzbeh tu bi xêr hatî ser çavan hatî. Nav xêrê de bin ez gelek spas dikim sax bin berxwedar bin. Kekê Mîzbeh jî ew jî li ser dîroka Rihayê maşallah xebatê xizmeteke gelekî mezin kiriye. Binêrin. Gotiye navê dîrokê Riha ye. Pirtûkeka wî bi vî rengî derketiye. Pirtûkeke gelekî hêja ye jî. Fotraf wan e jî di sikê vê pirtûkê de ne. Tabî ne pirtûkeka din e ser vê tenê nexebitiye kî kemîz be. Behsa efsaneya, efsûniya, behsa çîroka û rastiyê wan kiriye. Gotiye eman çîroka rast in an ne rast in. Ca di derbarê Rihayê de ji hûn dizanin ku gelek çîrok hene. Em ê behsa hinek çîroka jî bikin kî kemîz be. Em ê behs bikin. Çi nabe? Ya Allah. Barekî giran li ber me ye, dîrokeka mezin li ber me ye, em dest pê bikin ev car. Dîroka Rihayê, Urfayê bi taybetî ez dixwazim ez ji wê dest pê bikim lê ez navê wê meraq dikim. Yanî navê Rihayê nizanim gelo ji ku hatiye. Belê. Siba bi xêr, temaşevanê hêja re em silavê xwe dişînin. Tabî Riha, Urfa bajarekî qedîm e, bajarekî dîrokî ye, pir bajarekî kevn e. Ew gelek qewim li vir hatine jîn kirine. Navê Rohayê kitabên semawî de jî derbas dibin. Mesela ji Tewratê de navê Rohayê Ur el Keldanîn. Ur el Keldanîn. Keldanîn. Yanî bajarê Ura, bajarê Keldaniya. Li Încilê car di Ur derbas dibe. Qewmê ku hatine li vir jîn bûne, ewna jî navê xwe dane vira. Em karin wara jî bêjin mesela. Suryanî Urhayî, Orhayî gotine ji bo Urfê. Dönema İslamiyetî de, dönema Ereba de gotine Diyar-ı Mudar. Ew qiralixê Osrohen heye mesela. Ewa gotine Osrohon. Ereb xwe gotine Ruha. Kurmanc dibêjin Riha. Ew Feratê wîn çemê wîn pir meşhûr in. Dîrokî de tebî niha pir zêde tune ne. Ew gotine mesela Kalîro. Mana xwe îşte çi ê ku çemê xwe xweş in, Feratê xwe xweş in, ava xwe zêde ye dê wir gotine. Kanîro. Kalîro. Kalîro. Belkî jî kanî, kalî ew guhertiye. Kanî ro ye. Kanî ro. Roya me pir e. Kanî ye jî. Kanî ro ye. Ez wirga dibêm. Min biborîne ez ketime nav gotina te. Her kesî dîrok gorê xwe nivisandiye. Ez bona wê dibêm heya rêya îro hîn dîroka kurda bi rastî wan natiye holê ye, natiye nivîsandine. Ji bona wê em hîn li gotinê berê ku nivîskarê berê nivisandine em li wan dinêrin. Ez dibêm kanî roye di zemanê me da û şinda wirga hatiye gotine. Fermo. Yanî hêjeyê min. Mesela em behsa ûra dikin. Belê. Yanî ev ev ûr ji Urartuya tê yan ûr û Urartu pir cuda ne? Ew ûr mana wî Yê te goya bajarê Ûra. Erê. Sûr, ûr ew ew jî guhertiye mesela. Ew jî guhertiye. Belê. Sûrên kelê belkî wî jî ew jî wir bûye yanî guhertiye. Ew mesela Makedon hatine ve deran. Ew bajarê Rihayê dîne Feretê işte çemê Rihayê dîne. Mana ku çemê xwe xweş in. Ew in taybetî ne gotine Edessa. Fena bajarê wan Makedon Edessa navê wî li wir lê kirine yanî. Edessa, Riha, Roha, Urfa, Orfayî ew navê bajarê Urfê ne, ê dîrokî ne. Gelek qewm li vir hatine ew cihêna xwe dewam kirine. Em hinekî wan jî bêjin mesela. Ebla, Aqad, Sumer, Babîl, Hîtît, Hurrî, Mîtanî, Aramî, Asûr, Pers, Makedon, Bîzans, Roma, evna gîl qe medeniyet û qewim hatine Urfayê, jiyana xwe li vir dewam kirine, ew çand çêbûye, ew kultur çêbûye. Heya vê royê wir dewam kiriye. Wî havî de Urfa welatekî, bajarekî pirî taybet e, pirî girîng e û pirî dîrokî ye. Hêjayê min niha çavkaniya ya yekemî yanî mesela em bijin zanyariya, bîlgeya ya yekemî di derbarê Rihayê de Tewrat e qey? Em ji Tewratê digirin. A pirî kêm Tewratê derbas dibe, belê. Yanî di Tewratê de mesela behsa behseka çawa dike? Navê xwe ber derbas dibe. Navê wê derbas dibe. Belê, dibêjin Ûrel Keldanîn. Yanî Ûrê Keldaniyan. Ew Keldanî qewîmek e hûn zanin. Belê, belê. Erê. Ûrêl Keldanîn li di Încîlê de jî ew zaten dibên kitabê qedîm Tewrat e. Belê. Ew wir jî Ûr derbas dibe. Ev kîja sal e? Em behsa kîja sal dikin? Mesela destpêka Rihayê em kîja salê dest pê dike dîroka wê? Ew niha îşte hinek xebat çêbûne. Em dibên Xirabreş, tirkî dibên Göbekli Tepe. Belê. Seyda jî dibê Girê Miraza. Girê Miraza. Em ê werin behsa wê bikin. Em ê behsa wê bikin Girê Miraza. Ew xirabeyê li wir, kolana wir, lêkolîna wir çêbû. Dîroka Ruhayê dîroka însanetî jî guherand. Guherî. Ew pêş mîlatê 1500 sal pêş wî ew xirabe derketin. Yani em karin bêjin Ruha bajarekî 12,000 salî ye. Maşallah. Bu qas dîroka xwe kûr e û qedîm e. Ev 12 sal e. 12,000 sal. 12,000. 12,000 sal e. Hema hema 12,000 sal e. Axeka însan li serê dijîn heye. Yanî tiştê ku em dizanin. Belkî pêşiya wî jî hebin. 12,000 sal e. Kekî min ez ê vê pirsê ji te bipirsim. Ev 12,000 sal însan li wê derê belav bûn, qewm hatin, eşîret hatin, beg hatin, mîr hatin li wê derê rabûn û rûniştin, rabûn û rûniştin. Lê dîrokeka mezin li pey xwe hiştin. Lê kevneşopiya Rihayê çawa ye? Yanî di wir de ereb hene. Di wir de Kurd hene. Berê çawa bû? Yanî berê jî Ereb hebûn di wir de? Niha ez li ser navê wî biray Delal got. Belê. Ez ser navê wî gotinek temam bikim. Yê Rihayê tê. Yê Rihayê. Ûr ciyê ku çiya ye. Însan navê çiya lê kirine û bajarê Ruhayê ser Mezopotamya dibê ku du rîwayet hene di vî warî de. Dibê yek Di aliyê lawê Hezret Nuh de hatiye çêkirin bajarê Ruhayê. Rîwayetek jî di aliyê Nemrûd lawê Kûş di aliyê wî de hatiye çêkirin. Di vî de du rîwayet hene. Ûr xelkê çiyayî ne. Ê ku çiya ne navê wan Ûr lê kirine. Ê kekê Mîzben lê mesela li Rihayê ji zaf çiya jî tune ne. Çiya pir in Urfayê. Çiyayê wisa bilind hene qey? Ne tena çiyayê şerqî ne ama işte em dibin çiya. Çiya hene. Erê çiya hene kêm bûne îxtiyar bûne çiyê. Girin yani. Belê. Erê wirga dibin. Niha li Ruhayê gelek millet hatine û çûne, qewim hatine û çûne. Ev milletana, ev qewimana her kesî bi zimanê xwe axifiye, her kesî medeniyeta xwe haniye wê derê. Suryanî li wir hatine. Êrmenî hatine. Êrmen em dibêjin cuha cuhî hatine û ereb in û kurd in li vê derê jiyane. Avanê ku te jimart, mesela te behsa xiristiyana, ermena, suryana û cuhoya aniha li wê derê hene li kes maye? Niha li Urfê nemane. Mamoste hûn misade dikin hejmarek dest min de heye ez. Hejmara van ê ku qewmaye. Belê. Erê sosyalog e lema li ser xebitiye bira wayî bêje em ê ba. Eva 1927 de hejmar çêbiye ew. 1927. 27 hejmara siftehê yekemînî ê Tirkiyeyê ye. Ê Cumhuriyetê ye. Belê ê Cumhuriyetê ye ê Rihayê jî. Ew em lê mêze dikin mesela halî oldarî de halî olî de bisilman 1960. Kes, katolîk em dibên va mezhebên xiristiyanan e. Fille. Erê, ew 59 merî, ew protestan ew jî mezhebên xiristiyan e sê merî, ortodoks çar merî, ermenî 48 kes, xiristiyan şeş kes, ew mûsewî 318 kes, ew ê bî dîn 22 kes ketiye qeyda. Eva halî olê de, halî oldarî de hejmara sifteh e. Belê. Halî ziman de jî hejmareke Rihayê heye. Ev jî virg e. Mesela ev kurmanc 82 hezar kes in. Ê ku kurmancî mijûl dibin diaxifin. Belê. Ew ê ku tirkî diaxifin ew jî 82 kes, 82 hezar kes in. Hema nêzîk hev dine. Kurmanc hinekî di zêdetir in. Ew erew 25 hezar kes in. Ew ermenî 63 kes in. Ew ê ku îbranî diaxifin ew musewî 44 kes in. Ew zimanê din jî 6000 kes heye. Ana hêjayê min te behsa Türk Tirka kir. Türkmen in ew yan? Ew eva Tirk derbas dibin. Axaftin yanî Türkmen in. Hûn çawa meşala mesela diaxifin diye pirs kirin. Ew na dibêjin işte em Tirkî diaxifin. Ser zimanê yanî ser axaftinê hejmara axaftinê eva. A sifte jî hejmara olî ye, oldarî ye. Yanî vî hawî de Urfa halî zimên de, halî olî de, halî çandê de, halî mezheben de pirî dewlemend bû. Feqet ewna hema hema gî çûn. Niha Kurd û Tirk û Erew nav hev de jiyana xwe berdewam dikin. Halî dînê de jî bisilman bisilman hene. Yani ênê ê de bar kirin çûn, koç kirin. Çûn welatên Ewropa yan çûn welatên Sûriye, Iraqê falan. Eva 1927 de hejmara eva muhîm e yani halî dewlemendiya ciwatê de pir muhîm e. Belê tabii piştî wê guhertin çêbû, piştî wê gelek qewm hatin derbas bûn. Ew wan kesê ku niha em behsa wan dikin Suryan in, Ermen in, Cihû ne hejmar jî gelek gelek kêm bûye. Ev kilîseyên wan hene kekê Mîzbe? Kenîse ya jî em bêjin ciyê mabedgehên parêzgehên. Kilîsê berê hene, vê taliyê li Urfê kilîseka çûçik vebû ema naşixuliye yani em bibên naxebitiye kes narê ciyekî çûçik vekirin ji bona kilîsê. Ew ciyê kilîsê vekirin me me bas kir me got Göbekli Tepe me got destpêka mirovahiyê îdî yanî ji dîrok ji nû ve tê nivisandinê dîroka Rihayê jî hate nivisandinê. Te got Kekê Mehmûd got em jê re dijin Xirabreşk Tirkî jî re dibêjin Göbekli Tepe tu jî dibêjî Girê Miraza. Çima Girê Miraza? Ez birayê xwe delal re bibêm. Girê Miraza li her taxekê, li her warekî, li her cihekî girekî Miraza heye. Li wê mintiqê. Li wê mintiqê. Heremê, wê heremî gî heye. Wê heremî gî heye. Mesela. Ku ciwatek heye, dareka Miraza ya girekî Miraza heye yani. Belê, belê. Girê Miraza, dara Miraza, kaniya Miraza. Belê. Li wê alî gî heye. Mesela bîra Mûsa heye. Li wê derê jî bîra Miraza pê re dibên. Bîra Mûsa ye. Miraz çi ye? Ji wexta Newrozê gelê wê derê gî kincê nuh li xwe dikin, gî tişa li xwe dikin, derin wê derê. Li aliyê Hîlwanê navça ew ê Ruhayê li wê derê jî Heci Omer hebû. Wê derê jî girê Miraza û Heci Omer di cejna de, di Newrozê de diçûn li wê derê kom dibûn. Vaya jî girê Miraza bona wê dibên. Eynî birayê delal dibê Xirbê Reş. Xirbê Reş navê gund e, rast e. Ema ji wî gira re darek li ser e. Hinek dibên dara Miraza, hinek dibên girê Miraza. Îca girê Miraza be ez hîn baweriya min zêde ye çima tê bibê. Îro wê derê însanê me diçû li wê derê boraq şerjê dikirin. Qurban yanê boraq şerjê dikirin. Ew boraqana riya çarşemê û îniyê niha derin. Niha ew riya çarşemê û îniyê sebebeka wî heye. Berê di temelê wî de zaten dînê ewilî ne. Ewna li wê derê çûne ew bûne. Li ser wî hatiye girtine dûr re em bibên cuhî çûne wire. Dûr re file çûne, taliyê re misilman çûne. Kî ku kîjan miletî ku ew dînê xwe yî cuda ye, wana gorê xwe ro ew kirine. Min di pirtûka xwe yê Efsaneler ve Gerçekler min di wê de nivîsandiye, her rojek rojeka pêxember e, pêxemberan e. Çito pêrşem û înî riya Hezretî Pêxember e, riya paş îniyê ê Mûsewî ê Îsyan e, riya bazarê yê Mûsewîyan e. Van royana ê ku dîn her ku guhartine, royê wan hatiye guhartine. Roya çarşemê riya Zerduştan e, diçûne wê derê mi çito me pirsî. Ji bo Êzîdiyan jî pir muhîm e roja çarşemê. Erê. Ew ê yek navê xwe Şewaq bû, kalek bû. Ez gelekî li ser wê derê xebitîm û min çend bername çêkirin û belgesela min ê ewilî ku min çêkir. Navê televîzyonê gotin mehsûr tune ne wirge ew wextin. Yanî ew te ser Xirabreşk te we çêkir ne? Xirabreşk û ser Ruhayê gişt min çêkir. Ew hêjeyê min niha mesela di wan ewka de di ciyê ku hatin dîtin mesela wan keviran de li wan de re jî em dibînin mesela fîgurên wisa heywana hene. Erê. Ev acaba wê wê baweriyê heta vê derê hatiye? Tu çi dibêjî? Ez dibêm natiye. Yanî her ku dîn çûne ewna ser wir. Ê va em jî şerjê dikin. Te bixa te bixandine ser wêr girtine zaten. Yanî ew heywanan ne ku pê îbadetê ser heywana dikine. Ew resmê wan çêkirine, fenê wenê wan çêkirine. Acaba mesela ew qîmetdarê wan in yanî. Yanî mesela te dî em jî qurbanekî, boraqekî şer dikin ji bo mesela ji bo îslamiyetê ji mesela qîmet in yanî ji bo erê em wek ewkê wan nahebînin ama ji bo qîmet in. Acaba wê hingê jî tiştê ku şerjê di qîmeta wan dinivîsandin. Ew civata wan de hene mesela ew heywanan ew şeklê însanan jî hene. Bav heye, dê heye, zarok heye. Ew temsîlên civata wan e. Ne ku ew totemê wan in em wir bêjin yanî ne ku ew îbadetê li wan re dikin ne ku totem in. Ew temsîlê wan in li wê derê. Niha mesela hinek heywan hîn li herêmê Urfayê Rihayê heye yanî. Heywanên ku li wir resm kirine. Seyda got feqet ez îxtilaf xwe bêjim yanî halî akademîk de merî bêje gira mirazê gira miraz li her derê heye. Yanî girek hewe merî herî bin darekî yan herî ser kevrekî mirazekê duakê bikî ewa cihekî gir mirazê ye gira mirazê merî kanî bêjî. Feqet nav xusûsî dibin. Yani navên dera xusûsî dibin. Ew gund navê gund Xirabreş e. Ew xirabe jî li wir hatiye dîtin. Wî hawî de Xirabreş ê akademî ye. Feqet Seyda jî wir dibe. Yani malûm e hêje. Ema ez bona çi min wir got? Belê. Wî ku ew girê miraza der neketibû, ew wê jêrê re digotin Xirbê Reş. Belê belê. Yanê ew wî çaxî berê de xirbe bû navê vir. Na hêje em ji xwe nav ne girîng e lê ez di vê baweriyê de me. Ez dixwazime ku tiştek bi teybatî be bira were gotin. Navê xwe yî teybatî were gotin. Îcar em navê tiştê pir hêsan me tên dibên Gobeklî Tepe. Eva di nav mintiqa Kurda de ye. Çima navê wî bûye Gobeklî Tepe? Yanê navê wî miheqeq heye ku navê wî tune biya ma ew nava dihat lê dikirin. Yanê ez vê warî de dê çin. Yanê em ne her tiştî nekine Tirkî. Yanê ku heqê wî çi em bidinê ez ser vî tenê nabêm. Ez li ser gî dibêm mesela berê navê Heranê rakirin guhertin kirine Altınbaşak. Negirt Altınbaşak xera kirin dîsa kirin Heran. Niha cî Şuayb pêxember heye dibê Özkent. Navê wakî di cîh pir in. Ne navê tabiî ne. Ne navê tabiî ne. Gerek navê wan bi navê wan bi bi warê wan were gotin ku dîrok wenda nebe. Li Urfayê pir cihê wirga heye ku wenda bû. Em mesela tiştekî di ez bibêm Senem Axmûr dibên Tirkî bi Suryanî ye Soxel Metaro. Soxel Metaro cihê ku rehmeta Xwedê lê pir e. Navê wî bi Suryanî Wirganî ye. Me niha vis kiriye gotin em dibên Mitar di wir de baran e. Halbuku Mitar navê em meydana cihê teyara re jî em dibên cihê firoka re jî dibên Mitar. Ema Navê wî Suxel Matar û ciyê ku rehmeta Xwedê lê pir e. Ev gotineka pir balkêş e. Gerek ku merî wî navî bi bi wî bi werî gotin ku ew ciya wenda nebe. Yanî merî karî bêjî ku heremê Urfê ew xiraben, ew cîn, ew gund, ew tişt ne ayda miletekî ye yan ayda çandekî ye. Me gava çînê got Ruha welatekî, bajarekî 12000 sal, dew 2000 sal e. Ew Bîzans, ew Roma, ew Sumer, Babîl, Suryanî, Ermenî, Xiristiyan, Bisilman, Ereb, Kurd, Turk ewna gî çanda xwe vir berdewam kirine. Ew her tiştî de çanda wan jî merî dibînî. Yan bi kilama, bi nava, bi ciya eserê wan gî merî dibînî yani. Saet xweş. Okê min ê min ê tiştek bigotina ser xirapreşk li hewayê ma ez wê jî bêjim niha te got gira girê miraza ji ber ku li wê derê jî ciyê îbadetxanê ye yani niha derket û ciyê îbadetxanê bûye ew der. Meriv miraza de jî wek îbadetekî wek daxwazekî dike. Yani aslında yani ewî girê miraza navekî baş e ez dibêjim lê baş hatiye. Tiştekî din ji wir bibim gundê wê derê diçûn li wê derê kevirê çeqmaq dibirin pê qelm dikirin. Zaten girê miraza bona wê hate dîn yanê wê derê û tiştekî di li wê derê herî dibirin pez tebekî dibû. Di. Tebekî dizanî çi ye? Yanê kût dibin. Tebekî dibûn, radibûn, ew heriya tê didan rehet dibûn. Yanê pez dibirin. Heriya wê derê lê Heriya wê derê dibirin. Min vaya yanê bi gelerî li wa însanana ez gelekî axifî min pirsî. Heta got ku em Newrozê de diçûne wir, me bulxur dikir, yanê gêrmî em dibên, hûn dibên çi nizam, her warekî devok e. Got me dikire wa kevra jî me bi desta jî dixar. Em dibêjin me dan dikir. Dan. Dan, Mesela dan tiştekî din ye. Danûk hebûn. Dan tiştekî din ye. Dan tê kutan. Bilxur dikele û tê kutan. Dan nê kelandin û tê kutan. Ew dema ku wisa ew ke genim e mer davêjin nava sîtila kewînim em jê jin danûka. Mesela em Ew danî em dibên danûk, ku dikele em dibê danûk bi nermî dixwî. Ew danûk e. Ema ku dikele merî wayî dihêrî ew dibe bilxur. Çigê me yê goşt li wê çêdibe. Ew li wê derê çêdikirin? Çik dibe yanî? Ew yanî wana çûne li wê derê çêkirine şîvê xwe û kirine wek kevirek ku wana tê de xwariye, bi wî jî xwarine, bi lepê xwe xwarine. Yanî wana wir digotin ji min re. Yanî misliman, mislimana wisa kiriye? Eynî mislimana ê ku ma ez wê çaxa ez çûme wan ew camêra heftê heştê salî bû wanî. Erê. Belê. Mesela Xirabreşk gelekî xweş çêbû. Ez bawer im serê her kesî de zelal jî bû. Mala we ava be. Lê me behsa Asûriya Sumera kir, me behsa Meda yanî Med ez bawer im li wê de ne nehatine lê Osmanî hatine, Selçûkî hatine, Anadolê hatine. Lê gelek eşîret û mîrektî jî hatine wê derê. Eva mîrektiya kîjan in û hêjayê min niha 40 pey xwe hiştine li Rihayê. Belê. Halî eşîra de jî Urfa Riha gelekî dewlemend e, gelekî zengîn e. Ew. Eşîreta Îzola mesela hêj mezin e wisa? Pirtika ka min jî ser zaten eşîra ye. Belê. Ew aşîret modernleşmesê navê xwe. Kurd û Ereb û Turkmen eşîrê xan Rihayê hene. Em hinek navê wan jî bêjin. Mesela eşîrên Kurdan de dibêjin Reşî, Rişwan. Ew konfederasyona nav konfederasyona Berazya de Ketikan, Dinayî, Şedadî, Şêxan, ew hinek erewa mesela Aneze, Şammar, ew hinekî wan dibê em Tirkmen in feqet eva jî hinekî îxtilaflî ye mesela ew Badil li Qeregê Çilî vana dibên Tirkmen eşîretî ne. Îzolî hene mesela, Xaltî hene, Bazikî hene, Sorkî hene. Ê erewan mesela em bêjin Binî Zeyd, Binî Ecil, Binî Hemed, Binî Ubeyd, Siyale, Baggare, Ubeydî, Îbade, ev nagî eşîrên Urfayê ne. Eşîr zamanekî herêmê Anadolû gîşk hebû. Lê belê ew deran nava Anadolûyê de navên herêmê din de ew eşîr guherandin, bûnin bajar, bûnin ciwat. Lê belê li Rihayê ew halî şerqî eşîr jiyana eşîretî hîn berdewam dike. Li Rihayê jî hîn berdewam dike. Ev va eşîran jî zaten me pirtûk koçberên ser Sûriyê me pirtûk nivisand wir jî eşîrên Sûriyê û eşîrên halî Ruhayê wexta ku koç bû ew koçberên Sûriyên hatine Ruhayê bi hevdira şito alîkarî kirin ser wî me ew pirtûka nivisandiye. Yanî eşîr jiyana Ruhayê de, ciwatê de hîn gelekî muhîm e, hîn berdewam dike. Kekê Mizbe, ez vê pirsê ji te bipirsim. Hîn ku tu nepirsî ez tiştekî bêjim ji te re. Min ji tam di derbarê eşîreta ez ê bêjim ha. Erê eynî dîsa bêje, Ruhayê bi bernamekê li ser me sekine. Efsanê wî hene, ew rokê. Û gotinê pêşiya hene ewa rokê. Yanê ku tu Urfayê wînî di Be Nava saetekê. Be saetekêkî bernamekêkî em bi xwe bi kar nînin warî. Ê me jî heta ku ji destê me tê em ê behs bikin. Tiştekî dij bibêm di eynî wî warî de birayê Mehmûd kêm îşt. Ez Mirdêsî me. Mirdêsî. Reşî Ew jî tune em kî nexandin. Reşî Mirdêsî bi xay Reşî ye bi xa na eşîra xa got ez î Mirdêsî me. Em di qal û bal de em em û Reşî em dijminê hev in. Allah Allah. Erê dû re dostiya me çêbiye. Ew bi henekî em dibên. Belê belê. Me keç dane hevdiye niva em bûne xal û xarzê ye ewna xarzê me ne. Mirdêsa ku çiqas li warê wan ruha bîye ku çiqas va ewa bîye dû re derbasa ewê bûne. Aliyê gextê bûne. Tema her ku koçek dibû kîl kî derê hebû diçû cem hev disekinîn. Ez vî wanî dibûnim ku em ku kî hatiye bajêre ku kirîbekî wî meriyekî wî li ku bîye Hatiye hinda wî cî girtiye bi hev re îtîfaq çêkirine. Belê. Niha mesela eşîretên me bêje mesela tu Mêrdisê yî. Win berê dijminan îne wek bêjin biran e niha. Yanî ev nava eşîretê me Kurda de evana çê dibin yanî li. Nava ereba de jî heye. Nava ereba de pêşçûn jê dibe disa me li hev tê aşîtî dikeve nava meriva. Lê berê yanî malûm e kesekî ku ne ji eynî eşîretê bûna keçika ne dane hevdu. Hata gelek efsane gelek mesele hene çîrok hene li ser vê meselê yanî keçik ji ya jî kurik ji eşîreteka din hez kiriye revandiye nava wan de pevçûn derketiye. Niha çawa yanê wê sîstema wê sîlsîleya eşîretiyê maye gelo yan hema tenê nav maye? Niha ez tiştekî dî jî bibêm, birayê Mehmûd tiştekî gelek hêja nivisandiye. Ez eşîrê Ereba Urfayê dikime du eşîra, yek Binî Muhemed li aliyê ser rê ye, yek Binî Yûsif aliyê jêr e. Va konfederasyonê wanan e ku em têkevine nava gelek nav niha pir in. Çima? Eşîr niva bûne herêk xwedî nasnamekê ye, niva eşîr nemaye. Ê va bersîva pirsa te jî ê bike, bi were dayîn. Niha îro tu bê Mirdês, Mirdês eşîretî nemaye, tu bê Reşê eşîretî nemaye. Mîna nasnamekê bûye, kîmlîgeke niva. Em dibên em Mirdêsî ne. Zaten merî li dîrokê dinêrî ku berê de eşîr hatine, mezin bûne, her ku fere bûne, navekî dil Wan re derketiye Mirdês bûye naveke ema eşîr tiştekî dinî ye. Belê belê. Îcar ê ku te got ew revandin û keçik û li hev dihatin ew tiştana niva di nav însanê cahîl de maye. Yanê ew tişta niha tune ye. Tune ye nemaye. Qelin rabî ye. Pir di nav xelkê me yê ereb de heye. Xûnî Xeydîn ana hinek mesaj me re neçîn bijîn wela heyra yekê mîzbeh dibêje qelen rabî heye qelen heye mamoste wî nebêje. Na na qelen pir hindik e ez te re bibêjim pir hindik e li cem kurmanca pir hindik e ê xwendî ê li bajêr xwendî ranawe min sê keçik kirine bûke gî unîversîte zanî mezûnê zanîngeh ne. Ti xwendî. Te ji wan nexwastiye. Na me tiştek nexwastiye. Ji te xwastin? Na me ji nexwast. Na na xwe te got tu zewicî. Erê min da. Te da he. Berê hebû niha. Erê hebû wê çaxê rabû dûra. Yanê zemanê me ema pir hindik bû ne mîna tiştekî mezin bû yanê. Ew niha dîsa urganî ye. Em niha navê wî bona qelin dibê Heqê Şîr. Heqê Şîr. Ew urga nav lê kirine. Ewa tiştekî civaknasî ye ez dixwazî hinekî di keremeyê ser de bêjim. Ew jiyana eşîretî em karin bikine du para. Li herêmê gundan Herêmê navça de hîn dewam dike, berdewam dike. Ew qelîn jî dewam dike. Mesela ew pirtûkê de. Ê tu li ser wî xebat kiriye yani. Erebê me nê, erebê me yê herêmê, erebê me qelingê wan pir zêde ne diye, darin jinên bi Sûriyê re dizewicin, koçberên Sûriyê re bizewicin. Ew tiştekî wir jî heye. Bajarbûn zêde bû, modernbûn zêde bû, ew xwandîn zêde bû, ew medya gelerî bû, ew hinek jiyan guherand. Lê belê li hinek herêma jî jiyana eşîrê berdewam dike, qeling malesef hê heye, heye, ew xûnî heye mesela davên xûnî be mesela ji bo axê mesela şer dibe malesef evane jî hene. Belê. Em ê behsa sohbeta xwe bikin. Sohbeta me hate dereka gelekî xweş. Em ê hên xweştir jî. Tu qet çûyî bajar Rihayê? Ez çûme. Bajarekî çawa ne? Pir xweş e. Çî wî em pir xweş e? Cê Xelîl Îbrahîm e. Bajarê Rihayê tu qet çûyî? E, çûme. Te em pir çi eciband? Cê em em pirê em çûn em çûn golê Masî û cê Hezretî Îbrahîm tê mezin bû me wira begem kir. Wela ez neçûm Rihayê. Te dî belkî ez bi erebê careke te derbas bûm yan em neçûne. Em di Sûriyê mane derdê me giran e dûdirêj nekim. Pir cihê Îbrahîm Xelîl başqe. Yanî ana nêzem neçûne berê mesela em çûne ez ana nizanim. Pir çûme navê wî Riha ye û pêxember li şeherî dibêjin Qudsal zî Diyarbekir e 515 heb 20 heb zî li vir medfûn in. Hezretî Xalid natiye li vir Hezretî Îbrahîm leyî li vir e. Pekî we Urfa dîtiye? Na wela me Urfa jî nedîtiye. Yanî me em têne derbas bûne em lê negerana. Belê me Urfa dîtiye. Urfa pir xweş e. Urfa Balıklı Göl. Zehf xweş e bî te mexara Xelîl Îbrahîm. Cihê hatî dinyayê me wê de dîtiye. Urfa şehrekî zehf xweş e û zehf kevn e jî. Wela me Urfa dîtiye. Urfa şehrekî îlekî dîndar e misliman in. Em jê jî hez dikin. Wela Balixli Golayê surekî em çin ziyaret tê. Wela em cihên begem kiriye Balixli xweş e. Ew cihê Cihê me yê Pêxemberê me aleyhisselam ve selam ew der xweş e, me ziyaret kir zaf xweş e, goram ew der xweş in. Balıklı Göl. Goleyê zaf xweş e ew masiyê nava ew derçike ew başka zaf lê negere me. Em Urfayê dîtiye. Peki en cihê ku te li Urfayê beyanmiş kir ku der bû? Cihê Îbrahîm Xelîl aleyhisselam bû. Ew mekanê wî ew ew kayî bû îşte ew mixara wî. Ew camiya wî ew bûm dîtiye yanî cihê mehsiya ev yanî xweşiya wê min ev dîtiye yanî û dedî melûm e Îbrahîm Xelîl aleyhisselam pêxemberê Xweda bû. Urfayê genelde ez Harran, Harran, Akçakale wan deran geriyam. Yanî li wê însanê li wê baş bûn. Xwedê baliqlî golayê min begem kir, însanê min begem kir, însanê baş in. Cihê wê zaf xweş e wele vêrima wê, cihê wê hema her tiştê wê, eraziyê wê û şehîrê wê û hela hela masiyê wê pi zaf xweş. Wala neçûme feqet dîna wî zaf dixwazim. Zaf met dikin. Înşala îsal dilê me ez herim wê de parî bigerime û balixlî golê. Zaf met dikin feqet hê min nediye yanî. Urfayê min çend cara çû Urfayê belê. Urfa geriya min, Urfayê gelek jî geriya, Balixlî Gol, Hezretî Eyûb, Kaniya Hezretî Eyûb dibêjin şifaya me vî avê jî xwar. Me li wan ziyarete jî kir, memleketê pêxembera ye ji xwe, diyarê pêxembera ye. Wellahî em pir yanî Balixlî Gol. Ez çûm Urfayê geriya me, Urfa pir cikî xweş e. Cihê şehîdê pêxembera ye. Balixlî Gul pir xweş e. Wele bi rastî ez di zivistanê de çûm yanî di meha çileyê de ji Mûşê çûme Rihayê. Pêşî min ji hewaya wê hez kir yanî hewaya wê mutedîl bû, germ bû li gorî Mûşê, Mûşê gelek xweş bû. Ji xeynê wê ew Balixli Gol hebû, gola masiyan. Masiyên wê pir şirîn bûn. Derên malê xanimê cotkanê ne way way Kewam yeka zalimê porzerê ne way way Rindam yeka zalimê porzerê ne way way Dez û were xayinê min bibîne way way Dilê reben zalimê nişirtîne way way Dilê reben zalimê nişirtîne way way. Derên malê xanimê cotkanê ne way way Kewam yeka zalimê porzerê ne way way Dezo were rindikê min bibîne way way Dezo were xanimê min bibîne way way Dilê reben zalimê neşewtîne way way Dilê reben zalimê neşewtîne way way. xweş be ya. Mala te ava be. Temaşevanê ja êdî em ketin qonaxeke din yanê mêvan ja mêvanê me dî jî hatin. Îro me got em ê hem strana me godarî kin hem jî em ê behsa dîrokê çand û hunerê bikin. Êdî mêvanê min wisa hatine ku êdî masa min nema pirtûkên li ser piyê min man. Qusura me efû bikin. Îro deh mêvanê min hene. Yek Evîn Salgut. Evîn tu bi xêr hatî ser çavan hatî. Na bi xêrê de bî. Çawanî? Baş im Savî tu çawanî? Baş im wele ez hingî têm diçim em hevdu dibînin van roje gelek kêfxweş dibim. Mala te ava. Ez jî gelek kêfxweş dibim. Evîn ji ber ku gelek mesaj tên, gelek daxwaz jî tên dibêjin hema hema bira Evîn were, hema bira Evîn were. Gelek spas here bin. Tî jî me efû ke ji ber ku em jî te rehetsiz dikin em dibêjin Evîn wela tu bê tu werî. Ser serê min ser çavê min gelek kêfxweş bû. Belkî dem hindik e em têr li vir ew nakin yanî stranê xwe nabêjin. Û em ji hev têr nabin, ji bo wî em jî dixwazin werin. Yanî ez Ji bernama me em dibêjin bi kurt û kurmancî hema. Hema her tişt kurte kurte yanî. Kurte kurmanc. Ser çawa re hatiye bîn. Ser çav neyê şî mala we. Ku me bi dengê Dîlan yan jî em bêjin Gönül Dîlan me bi dest pê kir. Gönül jî hûn wê ji ser ekranên TRT Kurdiyê wê baş wê nas dikin. Lîstikvaniyê me wê nas dikin lê ev cara wan wê bi stranê wê nas dikin. Gönül tu bi xêr hatî. Di nav xêrî de bi gelek spas. Ê ku li TRT Kurdî de li me temaşe dikin me hûn jî dizanin me du sal di TRT Kurdî de me rêzefîlmê çêkir. Ya Can. Erê erê rêzefîlma Jan hebû. Tu di wir de Êzîdî bûyî? Na Suryanî bûm. Ez keçekî Suryanî bûm. Erê li wir yanî di çîroka rêzefîlm wisa bû. Bi rastî her kes zane ku ez lîstikvan im, tenê ez lîstikvaniyê dikim, wisa fam dikin. Lê ez hunermendiyê jî dikim, ez stranbêjiyê jî dikim, ez albûmê jî çêdikim. Tenê dibêjin yanî belkî nafikirin, dibêjin ê ku nizanbin gelek heye, dibêjin tenê tu hanî lîstikvan î, min got na. Na, ez wisa tenê lîstikvaniyê jî nakim, stran jî dibêjim, albûmê jî çêdikim. Gulê elhemdulillah ê me kurda yanî di destekî me de 5-6 heb hunerê me hene elhemdulillah yanî em her tiştî pêk tînin yanî. Erê destê me de gelek huner heye. Ser çavan hat ser ser hat Gulê. Gulê te got ez di fîlm de wek rola Suryaniyê dileyîzim lê di okê me kurda de tiştekî wisa heye. Ku meriv bi çi dest pê bike meriv wisa dewam dike. Ana her kes te wisa zane ha ez te re bêjim. Na ez lê xwe de ez misilman im bes lê li rêzefîlm de suryanî. Hawara xwe de ez misliman ez misliman im. Ez gelê diçim derveyî welat konserta çêdikim li wir jî navê min nizanin bes dibêjin Yuliana. Di rêzefîlm de navê min Yuliana bû îcar navê min ma Yuliana ez aciz dibim dibêjin na kuro keçê navê min ne Yuliana ye ez Gönül Dîlan im. Ser çavan hatî Gönül ya mala te ava be. Evê evîna albûma te de ew ê derkeve? Erê albûma min di demekî nêz de ew derkeve. Di nava albûmê de min çar stran xwendiye. Gişî kurdî ye. Mala te ava wela saeta te xwe. Çar çar ew kene. Çar stran heye. Her çar jî. Ey derê malê jî heye. Te hez kir. Erê. Wallah gelek xweş bû ya. Destê te sax, dengê te sax be. Gelek sax. Mala te ava be. Spas. Mêvanên tabî mêvanên me got di mêvanê me lê di mêvanên me dî jî hebûn. Ji xwe ew jî li stûdyoya me bûn. Akademîsyen Kekê Mahmûd Kaya û Mîzbah Hîcrî li stûdyoya me em behsa dîroka Rihayê dikin. Em hatin qonaxeke gelekî xweş. Madem me dest muzîkê kir, madem em hatin qonaxeka muzîkê, ca ev car em hinek behsa muzîkê jî nekin. Kekê min. Lê sê çar heb hunermendên me yên hêja hene. Ya mesela wek Şivan Perwer, wek Îbrahîm Tatlises ku ji jinê împarator. Gelek dengên xweş li Rihayê derketine. Helbet maneyeka wî jî heye. Yanî yan xwarinên xweş hene, yan hewa wê xweş e, yan jî însanên wê tev bi bereket in yanî. Îsot e. Ber vê yekê. Çi ye mesele? Ew halî mûsikê de Riha bajarekî pirî dewlemend e û pirî dirîokî dîrokî ye. Ew niha mesela em bêjin mûsikên tesewufî, mûsikên gelerî, ew mûsikên sanat mûzîkê dibêjin ew Türk sanat mûzîkê. Ew niha her sê li Urfayê berdewam dikin. Ew senetkarê me, hunermendê me hene. Em navê wan jî nekî dixwazîn bêjin. Ew mesela Xalîl Xafiz, Kel Hamza, Muqîm Tahîr, Cemîl Canqat, Tenekeci Mahmûd, Qazancı Bedî heye mesela, Şivan Perwer, Îbrahîm Tatlises. Nurî Sesîgüzel, Mahmut Tuncer, Ferhat Göçer, Müslüm Gürses mesela ewa çû rehma Xwedê lê be, Seyfettin Sucu ew jî çû rehmetê, Münevver Özdemir. A Müslüm Gürses jî Rihayî ye. Belê. Erê Allah Allah. Xelfetî ye. We kesek nehiştiye wê çax hema her tev ji we ne. Vana êl pêş qemera ne. Ê ku li paş qemera hene. Yekê mîzbehî cirî ye. Ewna ewna gelekî ku bi baqir tişta çêdikin em divê sifir ku bi sifir dişuxulin tu nêrî dengekî zelal û xweş derket li wê çarşî. Yekê ku hesinvan e, hesinker e, hesin çêdike ewa tu nêrî gotinek got deng çû. Mesela pir hevalê me hene navê wan tew nêdîn ema muzîka wan Tirkiyê wan gelekî li nav gel belav bûye. Ewna jî veşartî ne. Gerek ku em wana jî derxînine holê. Yanî ew însanana ne ku muhtac in. Lazim e ku însanê me muhtaca dengê wan e, gotinê wan e. Çito niha xayinga min gotineka xaş go, govaya min e, sîdiya min dike derkeve. Gerek em wan însanana jî derxînine pêş qemera ku bira destê wan bigirin bira tiştê xaş bibên yanê. Ca kekê ana tevrê te tişkî wisa got mesaj me re nên tevek nebêje keko min jî derxe min jî derxe ez jî dixwazim Wele tu kê serê me nebe bela derxe. Heyra bive ez ê mesaja tev ji te re bişînime. Bişîne ehlen we sehlen. Ez ê li Urfayê şevbirkekê çêkim ez ê bana wan kim deh tene sazbendê me û ewê me tim hene em panzdeh roje carê li hevdu kom dibin şevbirka me heye ji bona wê şevbirkê Em ê kom kin, em ê rokê we jî dawet kin û bira bi sazê me û bi debrûqa me û esturmanê me bira ewna ji we re tişta bên hûn jî Urfayê bibin. Saeta te xweş, mala te ava. Te te gazî me kir, îşallah ku Xwedê bike qismet em ê werin. Hûn nên zaten ez nivîskar im jî, ez ê di heqê we de di rojname de binivîsim. Bismîllah Tamam, ama em ê werin. Tamam. Ehlen we sehlen. Werin bi mîvanê kekê xwe bin. Ehlen we sehlen. Mûsîkan Urfê du hawayî ye. Yek mesela em bêjin dibistanan dan, konservatuara dan. berdewam dike yek jî hoste û şagirt usilê hoste û şagirt berdewam dike. Belê. Ew ê ku me qalê kirin ew derketine ber ekrana hatine işte bername derketine feqat ê pir ê gel ew esnaf in ew mamoste ne ew parêzgah in mesela ewna bi senatî xwe re berdewam dikin bi urf dewam dikin mesela ew jî hîn hene yani. Ev mesaj gelek hatine ji gönül mesaj wala Hema tije bû mesajê me tije bû dibêje straneka dinê lê ev jî em ê rê bidin siratê evîn. Te em ê bi hereket dest pê kir em ê wisa dewam bikin înşallah. Ji ber ku ez jî naxwazim hema vê şeveqê bi reheke ji xew rabe yani em negirin. Nû ji xew Herê lê hayî me neranezîne niha. Ha dê Allah. Bi navê Evînê 20 ez gelek kêfxweş bûm. Navê keça min jî Evîn e. Ay maşallah. Silav û rêz ji keça te re jî. Er gulê borê bora eştoriya hardî eştoriya. Hardî qesiko min a to kerdî ava derû werdî ava derû werdî Erê gulê hey hey heyê yarê yarê heyê canê canê heyê dero ten û cerê yenê yara min a heyê cana min a. Peyê dêro teno cêro yenê yara min a Peyê cana min a Peyê erê gulê heyê heyê hey yara min a Peyê. Sono suko Erzinganî yara xorçim yanî cana xorçim yanî ana hîne verê çarî şalam yanê barî şalam yanê barî erê gulê hey hey. Heyê yarê yarê heyê canê canê heyê dêro têno cêro yenê yara min a. Teyê cana min a Teyê dêro teno cero yenê yara min a Teyê cana min a Teyê erê gulê heyê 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 yara min a Teyê erê gulê heyê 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 yara min a Teyê. Gelek spas. Ev bi zazakî bû evîn. Belê zazakî. Zazakî. Ev her tim em tê bide em yê zazakî nabêjin heta te got kêmasiyek heye ez ê dê wisa. Û ez stranê zazakî jî pir hez dikim. Yanî muzîka kurdî de ji min re pir melodîk tê. Yanî ji xwe tu dî bi xwe jî ew ke melodiya wê heye, melodiya ziman û stranê wan jî gelek xweş in. Evîn saeta te xweş be. Evîn jî me behsa Gönül kir bira temaşevan jî vêna baş dipirsin. Evîn jî ew jî hem hunermend e hem lîstikvan e. Te jî TRT de nasa? Belê rêze fîlma Mem û Zîn de min jî 56 beş lîstikvanî kir. 56 beş. 56 beş. 2011 2012 ê pê dem jî derbas bû serê de. Beriya wî jî di fîlmek sînemayê de dîsa min lîstikvanî kir. Belê. Di wê de ez rehet bûm min hunera xwe dikir. Yanî wek hunermendeke ku li bajêran digere û strana dibêje. Yanî di wê fîlmê sînemayê de rola min ew bû. Tiştek gelek xweş bû jî yanî. Ez vê bêjim tişkî veşartiye ew programa te a niha ew ê çê bibe. Veşartiye. Kes pir nizane. Kes nedî tamam. Ew ê ew ê nêza ew ê nêza bernameka bernameka xweş ew ê dest pê bike. Tiştek veşartî kes pir nizan be. Tamam. Gönül gelek mesaj hatine ola divê tu straneka dijî bêjî. Çê dibe? Te kî jî hazir kiriye? Dîsa stranekî zindî, stranekî xweş. Bi hereket, bi sivik yani. Bi hereket, erê. Erê lê, ey. Erê. Dera Sorê Biçûkê. Dêra Sorê Biçûkê lê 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 Dêra Sorê Biçûkê dest hene û neynûkê Berqîz bûyî sal bûkê wî lê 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 Berqîz bûyî sal bûkê lê lê Gewra mala min ê Berqîz bûyî sal bûkê lê lê Rinda mala min ê. Dêra Sorê bizine wî lê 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 Dêra Sorê bizine dest hene û bazine Berqiz bû îsal jine wî lê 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 Berqiz bû îsal jine lê lê Gewra mala min ê Berqiz bû îsal jine lê lê Gewra mala min ê Berqiz bû îsal jine lê lê Gewra mala min ê. Saeta te xweş be Gönül. Saet xweş. Barqîz bû îsal bû ke heylê heylê. Çîroka vê stranê jî heye. Çîrok heye. Erê gelek xweş e. Çîroka vê stranê heye me behsa qe efsaneya neke me qe behsa çîroka jî nekir ha ew efsaneyeka wisa mezin heye li li Rihayê. Efsane pir in li Rihayê. Niha gava di keça delal Evîn xanim qala Mem û Zînê kir got min di rêza fîlmê de min lîstiye. Belê. Navê Zînê. û navê Şems, Şamaş, li Ruhayê navê du em bên tanriyan e. Belê. Xwedayê wanan e. Ê Sabîan e, Sabîî. Navê wanan e, ew li Urfayê heft gezegen û û ew du ewana hevene. Yani heft stêrk û û du xwedayê wana hene. Ewna yek lê Zîn e, yek lê Şamaş e. Şeş roya derine cem Şamaş, rokê derin cem Zînê. Bona wê navî Zînê li cem Kurda gelek pir e. Şem, yekşem, duşem, sêşem, çarşem, pêncşem. Pênc roya, şeş roya derine cem wan, rokê jî derin ew pîreke diye wê çaxê yek çûne cem me, yanê em bên tapinma îbadeta wan rokê Zîn qutbiye bona ku înanca berê li ortê rakin kirine în, înî em dibên. Ev gotineka pir balkêş e, ez dixwazim ku hûn vê ciyê warê Urfayê li ser Soxal Mataro ye ewa, ez dixwazim ku hûn li wê derê bigerin wana bikişînin bi tenê bi resman ne, hûn çîroka wana bibên li wê derê. Yanê mirovê me muhtac in ji va tiştê kevnar re. Urfa hûn zanin gelek dîrokeka kevnar e. Em bona wê em çiqas bêjin wele hindik e. Belê. Em a ev gotinê bi te de Saeta te xweş. Niha me behsa efsaneya kir, me behsa dîrokê kir, eşîretan kir, rabûn û rûniştandinê kir lê yanî Urfa xwe tê ku me re behs dike tebî li hemû bajar êdî enta pêşiya her kesî ketiye. Her bajarê ketiye di warê xwarinê de. Niha Dehf xanim li vê derê ne. Ez bawer im di nava kar û bar de û wextê we çênabe û mitfaqê ji derê wê jî venakin. Yan jî hûn derî vedikin û hema hûn nan dixwin û derdikevin. Tu çê dikî? Niha xwarinê erf xwarinê erfayê hene. Mesela karî çêkî? Di xwarinê Rihayê de yek wisa navdar e. Mesela li li Diyarbekir bira Mêrdînê xwe nexeydin ew ser û piyê me hene ew gelekî nav navdar in mesela Keledoş heye gelek navdar in li li Diyarbekir jî li Rihayê tişkî wisa heye xwarineke wisa Niha hema ez têkevime gotina te. Niha li Urfayê niva şîvê berê rabûne. Niha em şîva dikin li ofîsê yaxud li nav mala tepsî dikin dişînine firnê firne dikelîne tîne mal. Ema ez vê bibêm kebaniya min gelek şîvê xweş dike. Û boranî li cem me pir şîveka muhteşem e, şîveka xweş e. Boranî. Boranî. Ewa gelek şîveka kurdayê balkêş e. Boranî çêdikin. Û wekî dijî hene li vê ser vê lêkolîn birayê Delal Mehmûd mamoste çêkiriye, bira ew li ser şora bike. Min xwest Boranî bira were bîra te, te navê Mardînê û şîvê wan te Diyarbekir jimart te Boranî ne nate bîra te. Min bona wê min got bira tu Boranîyê zanibî. Wekî din heye keke Mamo Tusa ji xeynê Boranî? Şîvên kevn esas hene feqet işte me gava çinî jî got ew bajarbûn yan modernbûn ev şîv me jî şîvê me jî diguherîne yani. Mesela em işte ê ku miletkî zane em dibêjin çikê goşt, çi köfte. Ew na dukan vekirine bi dukana difiroşine. Mesela xelkê Ruhayê şîvê xwe derve nafiroşe. Bi xwe xwe re çêdike mesela. Ew vî hawî de hêjan e yanî. Belê belê. Ev şîranê wan, vexwarinê wan, şîvê wan gelekî qedîm in, gelekî muhîm in. Ew wiqas qîmetê didin şîvê xwe ku mîvanê xwe dibin mala xwe. Mala xwe. Nawin derve mesela. Ala mêvanperweriya me elhemdulillah heye ya Diyarbekir Mêrdînê ji gelek mêvanperwer heye. Yani Riha dibe ku bajarekî mezin çêbû. Ez nizanim niha mêvanperwerî çawa ye. Ew wê çanda Yani gorê Enqerê rind e. Pir baş e. Qet qet ew nebûn memnûn nebûn. Keko em mêvanperweriya xwe nîşan bide ji bo me dibêje yani ji bo Enqere ji Me gala şîva kir ez şîraniyê jî şilikî li Urfê pir hêja ye şilikî. Yanî Urfalî pir gotineka nexweş diguherin navekî di lê dikin ema şilikî li cem me dîsa çê dikin gelek şîvê xweş in yanî keçê min vayî çê dikin. Şîraniye belê. Şîraniye erê. Yanî Gotina te bi şekil dibirim. Bi bore li wê jin bi xwe çî köfte çê dikin. Belê. Min ya min behsa Mamoste Qadir kiribû, xanim em bûn mêvanê wan. Xanima wî bi xwe ji me re çêkir. Pir kêfa min jê re hat. Yanî beriya wî min çî köfte hez nedikir. Yanî mêvanekî min hat derva. Jin jî çêdikin, mêr jî çêdikin. Belê, got em herne îşte ew qonixê wî me hene. Ew cî ku rêzên sira dibin. Got em herine wira min got yanî ji cem me ew mîvanê taybetî mîvanê xusûsî em dibin mala xwe kevanî me şîvê xaş çê dikin li mal em mazûvantî dikin. Ne ne diçin lokanta yan restoranta. Belê belê. Ew şîvên wan jî ne baş in zaten ê derva. Belê. Wî hawî de Urfa taybetî ye. Saeta saeta we xweş be. Li hewqa xwarinê me nav û deng in. Elhemdulillah di nava şorbeya me de jî di goşt heye. Ne wisa êdî yanî goştê me ji ber ku di nava her cûre xwarinê de hema goşt goşt heye. Yanî êdî hema nava ava me de hema Ez tiştekî ku di nav miletê me de bi dizî ez eşkere bikim. Berê bermaliya min yanî kebaniya min jî pir çî Dayika zaroka dike xêr e. Erê. Torpîl jî re derbas dike. Erê. Çîk bi desta dikir, çîk bi desta kir, niha çûye makîne kiriye, makîne çîk disire. Bira bira haya we jê. Niha li me temaşe dike ez bawer im. Erê li me temaşe dike. Niha makîne kutlika jî derketî. Erê makîne kutlika jî derketî. Tije mesela. Ew makîne kutlika jî çêdike. Walla evê sohbetê li derva wisa wisa dû ve dirêj çêdibe ku ca dema me jî hindik e divê em dema xwe baş bi kar bînin. Erê. Evîn gelek mesaj hatine wala divê tu stranekî ca ev car tu bêjî. Erê bêje. Bêjim ser sera ser Me çava. behsa xwe nekin ne ew ka tûzikê be. Tûzik ne ber ava ye ew ya ew ka gase jî Erê. Ka kerem ke Evîn. Ez hema tiştek kin dengbêjî bêjim ji ber ku temaşevan ez dixwazim her dixwazin. Belê. Û paşê em ê bi stranê de ma girê din. Dê Allah. Nema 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 neman. Ax de ho ya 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 yay. Ax de ho ya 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 yay. Ax de ho ya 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 yay. De ho ya yay. Jaro dilo. Neman neman ya di rebenê karwanê mala bavê sêvê borîn. Ax lê tevê yê stirîn. Ya dê rebenê serbarê wan xurme ne bin barê wan. Ax lê tevşeyê kirîn. Wele wezî bextê we Xwedê me hûn ê cabekî bişînin pey lawkê me Evdala Xwedê. Bêjin Hecî Elyasê bilê ji xwe re ê birîn. Ax de hoy oy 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 de hoy oy. Jaro dilo lawê komele Îsa hey lo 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 wey lo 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 Kurê komele Îsa şad lê min emrê te Qeytanê dora kîsa hey lo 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 wey lo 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 Qeytanê dora kîsa şad lê min emrê. Hay gidiye, hay hay gidiye heydoke. Hay gidiye, hay gidiye, hay hay gidiye heydoke. Şirine şemamoke, lemen gidiye zeynoke. Şirine şemamoke, lemen gidiye zeynoke. Bejna tezrave, vekaş dila doke. Hay gidiye, hay gidiye, hay hay gidiye heydoke. لأورفاي دورانه لسويرك فرمانه لروحاي دورانه لسويرك فرمانه جبو خاطر خيدوك عشير تبقى شردانه جبو جعب خيدوك عشير تبقى شردانه هاي گدیه هاي گدیه هاي هاي گدیه خیدوکه شیرین شماموکه لمن گدیه زینوکه بجنا تزرانه وکاش بلاوکه Haydo hatu ew haçu kelene rijdel baçu Haydo hatu ew haçu kelene rijdel baçu Jibo xatri xeydoke xwîna sêsed merî çû Jibo xatri xeydoke xwîna sêsed merî çû Hay gidiye hay gidiye hay hay gidiye xeydoke Şirine şemamoke lemen gidiye zeynoke Bejna tezrave vekaş dila doke Hay gidiye hay gidiye hay hay gidiye xeydoke Şirine şemamoke lemen gidiye zeynoke Bejna tezrave vekaş dila doke Gelek spas. Saata te xweş be Evîn ya. Saata we jî xweş. Oh, te çi enerjiyê xist Got dem kurt e ez strana Rihayê nebêjim. Negot em ê bixeyda. Wallah ez dibêjim ew kesê ku îdê ji xew re nebûne hema bira qira nebe ji xew. Hema bira ji xew re. Bira her tim razin îdî. Saeta te xweş be Evîn mala te ava be. Me behsa şahiyê kir, em strana em şahiyê em dibêjin. Rûniştina Rihayê çawa ye di derbarê mesela di şahiya de di taziya de edetê wan çawa nizanim gelo? Kêkê Ha ez bêjim. Yani mesela ew edetên kevin mane? Na edetê kevin gelek mane hinekî hatine guhertine. Te dî mesela taziyê me mehek, 40 ro, du meh derbas dikirin. Niha taziye sê roya zêdetir rû nanin. Ema li mala xwe rû dinin. Bona ku ê ku li dûr bin, ê ku nebîstin werin. Ema esas ji bona baweriya me yê îslamiyetê tiştekî wurga tune çel ro. Sê roya zêdetir tune. Em vayî zanin. Ema dostê me li dûr tên mecbûr merî mala xwe ji wan re vedikî, mecbûr têne mala meriya. Ema ciyê ezê yanê warê şînê sê ro ne, ew wara jî li hinda camiya li nav taxa hatiye çêkirin. Gelê me derine wê derê sê roya sersaxiyê dikin, dua xwe dixwînin. Ez di vî warî de bim, ez gelek dua xweş derim warê şîna, ez duanê xweş dikim yani. Welle. Erê. Tu duayekî ji me re bikî? Ê na nabe niva, ne cî me. Duayê mirina ye tu dikî. Erê, ê mirina dikim. Ê mirina. Ser ma ma ser me bêje tu tiştekî. Bijî ya Rabî we bisitrîne. Bername me ne wirge, yanê min got ku em mesela me ku em derine eza em tiştê wirga dibên yanê. Zaten hinekî dikeviye olî ye. Dua li her derê tê gotin. Dua mirazxastin e. Li her derê tê gotin û deriyê Xwedê merî nizanî kî çax vekiriye. Xwedê merî nizanî dike kî çax dua meriya bi kar bîne. Merî kî çax be wê çaxê dua bikî. Bona wê li eza. Dua pir xweş têne gotin û merî wê çaxê dua bikî. Ew wê çaxê xweş e. Li behra Behra Reş ez heval Samsunê bû. Ez çûm hevalekî min taziya wan hebû. Ez çûm taziya hevalê xwe zivistan bû berf li erdê bû. Ceryan jî tune bû. Em tev serma me tev serma girtibû. Yanî serma me nikaribû xwe li piya bêjtina. Cenaze jî li wê derê ber tabût em hêviya mala ne. Rê girtîne em hêviya mala ne. Pir sar e. Yan em ê agir bikin, agir jî em nikarin bikin. Yek rabû tiştekî got. Weyla weyla. Tiştekî got em me tev rakir destê xwe me xiste destê xwe. Me dora cenaze em geriyan. Me ji bo germê yanî. Me hem wek qesîdeya me digot, yanî me hem me govendê digirt aslında yanî me zikir dikir, me hem jî li wê derê şîna wî digirt. Yanî kesek li wê derê negote ya wir çi dikin, eyb e, gune ye, şerm e tişkî wisa negot. Ji ber ku her tişt bi xwezayî hat. Ca ev mesela taziye jî bi xwezayî bû ca guherî. Elhemdulîlah bû sê ro pir xweş bû yanî. Sê ro nav bajêr de yalnız ew jî bê. Ca dawetê me çawa in? Ew hê jî bi kîloya zêra filan bê van hene dolar bi hawayê difirin nizam gelo biha bûye dolar pir biha bûye. Hene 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 dolar heye. Dolar heye heye dolar biha bûye heyra hatiye 4 milyonî. Ji medyê hinekî eva ew dike yanî pir mezin dike. Ew feqîrtî jî li Urfê pir e, hinek dewlemend jî pir in. Ew Zaten hema venek dest wan keve ew ê bên heman daweten eşîran ew bi kîloyan bi zêran evanekî mezin dikin yan ne wisa ye. Cem min jî belkî heye hûn jî dibî. Erê ez du derbê çûbûm Urfayê dîsa daweta eşîra bû. Bi rastî gelek zêr. Hebû nasa. Gelek dolar difire li havê. Ne giya ama işte. Berê bû lê ew mal piştê darbê ew zan malê. Lê yek dolar e. Malê dewlemend in ewna. Rastî ne ne gelekî yanî wisa. Belê malê dewlemend. Malê dewlemend in. Ê feqîra ê xizana dîsa pirê wan li ciyê ew dikin yanî li malê xwe dikin li derê dunî dikin yanî niha ew derketine. Cî ku daweta çê dikin. Salon. Em bibên salona çê dikin. Niva kirina edet e. Heqeten di daweta de berê mal li bin ninga diçû. Belê. Ema niha salon heye, derin wê de rûdinin, nanê xwe dixwin, her kes dere mala xwe. Kekimiz be mesela me behsa qelena jî kir, me behsa zêra jî kir, te qelenê xwe te ji xwe da? Çêlek bûn, pez bûn? Wele wê çaxê 3000 kaxit bû, 6000 Te pere da yanî? Me pere da. Aha. Zaten ew pere jî mesref kirin yanî tew nema. Tew nema. Ji wan re tiştek nema. Yê mesela diyan bavê min wextê zewicê bavê min çiye peza filan bê wan kiriye yanî. Na ê me me pere da wan. Ê wî zehmetê rehettir bî. Ew urfa jî ew urfa jî esas yanî sîgorta jinê ye feqet işte guherandin e. Belê belê. Hinekî biye mesref hinekî giran biye mesela. Mala we ava be. Îro me behsa Rihayê kir, dîroka wê kir, çanda wê kir, kevneşopiyê kir, edetê kir, efsaneyan kir. Yanî tiştê ku ji vê saetê de tiştê ku tije ve ez bawer im me behsa wan jî kir. Mala we ava be. Xwedê ji we razî be. Xwedê kêmaniya we nede. Akademîsyen Mahmûd Kaya îro stûdyan bû. Mala te ava be hêjayê min. Saeta te xweş be. Nivîskar Mîzbah Hîcrî jî Cî serçavê min hat Mîzbeha bê. Min destpêke da got, min zan ez dibêjim kekê Mîzbeh, Mîzbeha bê, lê ez dibêjim Mîzbeha bê ji ber ku ruhê te genc e. Ez kalik im niva neviyê min hene. Dîmena, na na dîmena te wisa ye, yanî gorintiya te kal e, lê hundirê te elhemdulillah. Sax bî, sax bî. Xwedê ji te razî be. Îro Evîn Salgut jî li stûdyan bû. Evîn dîsa mala te ava, ser çavê min re hatî. Xwedê ji te razî be. Her wisa rûken û dilşad bin. Mala te ava be. Xwedê ji te razî be. Bernameya me mizgîniya bername te jî da, em dîsa bêjin yanî demeke nêz da bernama Evîn xanim jî ew ê li ser ekranê TRT Kurdiyê jî dewam bike. Destxweşiya te dikim Evîn. Mala te ava be. Îro Hêvîdarim tiştek xweş em ê çê bikin bi temaşevanan re bên hemberî hevdu. Înşallah Evîn mala te ava be. Îro cara yekemîn min gönül kir mêvanê xwe lê gönül wele ev hema nîvco ma haş te re bêjim. Çê dibe careka din soz em bigirin qene paşkê nebijî wele min soz neda qene qeyda me hebe. Soz gelek spas. Ser çava ser sera re Hatice anê. Ez gel wê me problem tune li aliyê min. Mala te Ez jî gelekî kêfxweş bûm. Gelekî şad bûm ku ez li vir im. Xwedê ji te razî be. Ez jî em jî gelek şad bû. Xwedê ji te razî be. Xwedê kêmaniya te jî nede. Em ê bi straneka ji te em ê xilas bikin. Çê dibe? Îro li stûdyoya me em vanê kesê ku xuya dikirin. Ca ew kesê ku qe xuya nakin yanî xuya dikin xeber nadin. Ew jî kekê Alî Ekber Ergün. Serçavê milatî kîke Alî Ekber. Alîcan Koçer jî bilûra xwe da. Alîcan tu jî bi xêr hatî Koçer. Emre Gürak jî Emre jî serçavê min re hatî. Temaşevanên hêja her tiştekî xweş demeka wî kin heye. Ola mixabin em jî hatin dawiya bernama xwe. Ew kesên ku mesajê xwe şandin hûn li me biborînin, qusura me efû kin ji ber ku îro dema me piçek kêm bû. Ew kesên ku mesajê xwe şandin ez zanim hûn li te me temaşe dikin. Mala we. ava be, Xwedê ji we razî be, Xwedê kêmaliya we nede. Heta hefteyeka şemê saet nehê sibê dîsa me li vê derê bin. Heya wî çaxê bînin xêr û xweşiyê de bira her tiştî li gor dilê we be, di nav şahiyê be. Em ê ji Gulnil stranekî îdê xatir bixwazin. Şirîna min were ba min Şirîna min ez bê halim were ba min Ku tu ji min bawer nakî nayê dîtina min Piştî ez mirim tu qet neke şîna min Şirîna min were ba min Şirîna min ez bê halim were ba min Ku tu ji min bawer nakî nayê dîtina min Piştî ez mirim tu qet neke şîna min. Şîrîna min çarê nîne Şîrîna min nav û cergim derdixwîne Sebeba min e û dilêm bo te wîne Her tima xwîn û hewarîn û gazîne Şîrîna min were ba min Şîrîna min ez bê halim were ba min Ku tu ji min bawer nakî nayê dîtina min Piştî ez mirim tu qet neke şîna min Diyarbekir dergeh hay nar gulê nar gulê Keçik mevanê min e hay nar gulê nar gulê Diyarbekir dergeh hay nar gulê nar gulê Keçik mevanê min e hay nar gulê can gulê Hay lê gulê nar gulê hey nar gulê sor gulê Hay lê gulê nar gulê hey nar gulê sor gulê. Diyarbekir deşte ye hay nar gulê nar gulê Kurek mevanê min e hay nar gulê can gulê Diyarbekir deşte ye hay nar gulê nar gulê Kurek mewanê min e hay sor gulê nar gulê Hay lê gulê nar gulê hey nar gulê nar gulê Hay lê gulê nar gulê hey sor gulê can gulê. Şam lûrî bilûrîne dergûşa te kulîne Şam lûrî bilûrîne beşîka te zêrîne.